Guhdarên hêja yên Radyoya Rûdawê ez Hêvîdar Zana me bi podcasta Welatê me Kurdistan e ez ê li gel we bim di vê podcastê de. Em ê di vê podcastê de behsa çi bikin? Em ê behsa Kurdên Sovyeta berê bikin. Çima me navê wê kiriye Welatê me Kurdistan e? Piştî kurtedemekê ez ê ji we re wê jî bibêjim. Hûn dizanin Kurdên Sovyeta berê bi taybetî jî yên Ermenistanê xizmeteke gelekî mezin û hêja ji edebiyata kurdî re, ji folklora kurdî re, ji muzîk û zimanê kurdî re kirine. Nifşê berê baştir dizanin ji ber ku şahidê wê ked û xebatê ne. Nifşê niha kêmtir dizanin. Ez hêvî dikim bi riya vê podcastê ew jî agahdar bin, bibin şahidê wê ked û xizmeta bêhempa ya ku di dema xwe de li Sovyeta berê û li welatên Sovyeta berê di nava Kurdan de hatiye kirin. Wan bi sedan pirtûk çap kirine heta roja îro. Bi hezaran stran tomar kirine. Di warê sînemayê de, di warê şanoyê de, di warê stranbêjî û di warê akademiyayê de jî berhemên bênimûne ji me re hiştine. Ez ê di van rêze podcastan de hewl bidim zêdetir balê bikişînim ser xizmeta wan, bêguman ez ne bi tenê me. Mêvaneke qedirbilind wê hevaltiya min bike di van podcastan de. Ez ê bipirsim, ew ê bersivê bide, ew ê bibêje. Hunermenda dengxweş, xwediya strana Welatê me Kurdistan e, cî û meskenê me Kurdan e, Eslîka Qadir li gel min e di demekê de ku Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê newêrîbûn bibêjin Kurd û Kurdistan wê bi riya radyoya Êrîvanê Her roj di guhê wan de digot, Welatê me Kurdistan e, cî û meskenê me Kurdan e, ji bîr nekin Kurdno. Ji ber vê yekê Kurd dema wî dengî dibihîzin, diçine vedigerin wê serdemê, wê serdema berê û ji bo ku bikaribin li wî dengî guhdarî bikin, derdiketine serê çiyê, radyoyê wan nedikişandin di nava gund û bajaran de, diçûne bilindahiyan ji bo bikaribin guh li dengê radyoya Êrîvanê bigirin û strana Welatê me Kurdistan e bibihîzin. Wê demê piştî ku min berê xwe da arşîva radyoya Êrîvanê, Dengê Eznîfa Reşîd ku dest pê dikir digo Radyo Gudarê di Ezîz Yêrîvan xeber dide. Di bîra min de jî maye. Tu gelekî bi xêr hatî Eslîk Xan. Em gelekî kêfxweş in bo min jî û bo Rûdawê jî serbilindî ye ku em mêvandariya te dikin. Gelek spas mala we ava be. Bi rastî jî ez jî gelek kêfxweş bûme wekî bûme mêvanê we. Şabûna min bêhed û bêhesab e wele. Em jî, em jî kêfxweş. Rûniştime bi te re, hîvîdarê re tevayî rûniştime em vê vê bernameyê çê dikin bo radyo guhdarên me. Ev min re şanazîke mezin e. Îcar ez ê ji guhdaran re bêjim çima me navê podcasta xwe kiriye Welatê me Kurdistan e. Eslîk Xan pirtûk çap kiriye, pirtûka bîranînên xwe, bîranînên xwe tê de nivîsandine. Navê pirtûkê bi xwe Welatê me Kurdistan e. Gelek tişt tê de hene, gelek belge tê de hene, gelek hûrgiliyên ku me berê nebihîstine di vê pirtûkê de hene. Min bi xwe jî ji serî heta dawî xwend ji bo ku ez bikaribim vê hevpeyvînê li gel hunermenda me ya qedirbilind bikim. Kurdên Sovyeta berê, Kurdên Ermenistanê çawa dijiyan, bi çi rengî xizmeta edebiyat û ziman û wêjeya kurdî kirin, di warê akademiyayê de çi kirine, em ê li ser wê rawestin, lê bêguman em ê giraniya xwe bidine ser Ermenistanê, Kurdên Ermenistanê, ji ber ku Eslîk Xan bi xwe jî Kurda Ermenistanê ye li Elegezê jiyana wê dest pê kiriye, ez ê niha îcarê berê xwe bidime te Eslîk Xan, sala 1945 an li Elegezê te çavê xwe vekirine. Bêguman temenê te jî li vê derê diyar dibe lê te bi xwe di pirtûkê de gotiye ji ber wê min got yana min nedigot temenê te çend e ne wisa temenê xwe şerm nakim. Jin jin hez nakin mirov behsa temen bike te bi xwe gotiye ji ber wê min jî got. Kal û bavên te gelo tu dizanî ên berî te kengî çûne li Elegezê cîwar bûne? Kal û bavê min ez bi xwe nizanim lê xwişka min min re digot ji demên nebîranînî de wê nehatiye qe nakeve bîra wan kîjan salê de ew ê digot wekî Kurd vê derê binelên hemlî ne. Her li wir bûne. Her li wê wê derê bûne. Ev a gotina xwişka min. Ev tiştekî tarîqî ye, merî dikare lêkolîna ser bike. Ez xwe nadim ber vî bêkarîn, ditirsim nişkê ve şaşiya bikim. Wê derê Elegezê ez dayik bûme, min çavê xwe wira vekiriye, lê ez zanim wekî dê bavê min, kalik pîrkê min gişt jalî Serhedê revîne ber bi împeratoriya Rûsyayê. Wê çaxê Ermenistan tune bû. Belê. Împeratoriya Rûsyayê bû û paşê wexta sala 1920 Ermenistan bû komarek ji komarên Yekîtiya Sovyetê. Ermen Kurdên me jî bûn bineliyên wê komarê û Ermenistan xwe re kirin welatê xwe vê cureya. Belê. Tu dikarî ji me re hinekî behsa Elegezê bike. Di gelek stran û helbest û çîrokên Kurdên Sovyeta berê de wesfê Elegezê heye. Te bi xwe jî di pirtûkê de gelek xweş wesif kiriye. Xwezayeke wê çawa hebû, gundiyên wê çawa dijiyan. Eger tu li vir ji guhdarên me re jî piçekî behsa Elegezê bikey. Elegez dikarim bêjim ha vî cureyî bi ewa de, parantêza de Kurdistana Yekîtiya Sovyetê bû. Em vî cureyê ha bêjin. Çira paytexta Kurdistanê bû wê derê? Ber ku ronakbîrên me hîmilî ji Elegezê gi derketibûn. Ronakbîr û hunermend hunermend tiyatroya me wê derê çêbibû, tiyatro gelek gelek pêş ketibû. Gelek gelek pêş ketibû û Eynî ew ên ku tiyatroyê de dilîstin jî ew ne profesyonal bûn. Lê issa dilîstin wekî ji profesyonala jî profesyonal bûn tu zanî. Çimkî ji dil dilîstin diketine ew ê xwe rola xwe gelek pêş ketibû. Alî muzîkê de, alî hunerê de, alî nivîskariyê de, alî ilmê de Gelek almdarê me ji Elegezê çêbibûn û têatroya me deng dabû wê derê. Lê paşê wexta î de gelek pêşket Ermeniya têatro bê sebeb, bê bê şirove Belê. girtin. Em ê bêne em ê bêne ser wan babetan lê xwezî te niha ji me re tenê piçekî behsa jîngeha wê bikira. Devereke çawa ye? Deşt e, çiya ye, xelkê wê debara xwe bi çi dikin? Elegez gundekî çiyayî ye û dikeve binatara çiyayê Araratê. Di wexta lê dinêrî megetirê Ararat wisa nêzîk e ku tu bi meşê dikarî herî bigihîjî binatara Araratê lê ne wisa ye. Dûr e tu ha herî ha herî nagihîjî tu wî çiyayî. Yek ya du de jî ew çiyayî de dikeve ser nav Hedûdê Bakurê Kurdistanê lê em ji Ermenistanê me ew Ararat dişopand. Ermenî bi xwe jî ew çiyayê Araratê gelek hez dikin. Ser her cî navê Araratê datînin, deşta Araratê, sîgaretê wan Ararat, em bêjin mektebê wan cade û mekteb û her tişt ser navê Ararat gelek gelek. Ji ber ew dibêjin Ararat axa Ermenistanê ye. Wisa dibînin di nexşeyên wa yên mezin, Ermenistana mezin de Ararat û gelek deverên Bakurê Kurdistanê jî dikevin nav gelo ji ber wê ye ji bo wan semboleke girîng e. Hema te rast texmîn kir. Ew Tirkekî ronakbîr ji Wênekêşekî Ermeniya dipirse ku nav û denge Saryan ji Saryan dipirse divê ez fehm nakim Ararat ne ne erdê we de ne hûn çi re her cî vîneyê Araratê datînin ne xweliya we ye. Ew jî dibêje herê divê hîv jî ne ne ya we ye hewa ew ewra de ne ezman e lê û ya gişta ne lê ser ala we ye. Vî cureyê cavê dide. De Elegez gundekî çiyayî ye min got wê derê hewa wê derê gelek sar e zivistan gelek sext e. Havîna wê jî bihara wê jî gelek xweş e. Qal çîçek dertên ku dibe îşareta goy di bihar vedibe. Rast e darê fîkî wê derê çênabin ber ku hewa gelek sar e. Lê gundiyên me hîmlî bi pêz û dêwêr ve mijûl dibûn. Pez û dewar xwedî dikin. Pez û dewar xwedî dikirin. Ez bême ser mesela hûn di bin banê Sovyetê de bûn, Yekîtiya Sovyetê de bûn. Hukmê Yekîtiya Sovyetê bû, Partiya Bolşevîk, Komînîst bûn. Sîstem çawa bû wê demê? Meselen te beriya kurtedemekê behs kir, te got şano di nava gundan de jî hebû. Ev ev nîşana pêşveçûnekê ye di aliyê hunerî de. Tu şanoyê bînî nava gundan, tu sînemayê bînî nava gundan. Ev li temamê Yekîtiya Sovyetê wisa bû? Ez texmîn dikim erê. Lê girîngîke gelek giran didane gelê Kurd. Rûsyayê yanî polît siyaseta Yekîtiya Sovyetê ew bû wekî milet gişt bira ne û girîngî hemlî didane ser miletên biçûk. Nav de jî Kurd. Miletê kêm ê ku ji wan re dibên kêm netew ne wisa? Erê. Û kurdologî kurdolojî gelek pêş ket. Giregirên yanî zanyarên Rûsa ser Ser Kurda lêkolîn kirin, kitêb nivîsîn. Tiyatroya me min ça gotî dawî derê çêbû, kadro tune bûn diçûn ji gunda tov dikirin danîn. Û çi bû min re gelek balkêş wekî maşê wan jî eynî wî cure bû çi ku maşên artîstên resmî yên yên Yêrêvanê yê Ermeniyan. Maşê wan ber hema wek hev bûye girt. Îja wê çaxê jiyaneke gelek xweş bûye. Xwişka min gilî dikir digot tiyatro mala me ye duda bû. Diçûn wê derê rûdiniştin ew giregirên me Mîroyê Esed ku redaktorê Riya Teze bû min qe bawer nedikir wekî ew jî şano lîstiye wê derê û got isa dilîst isa dikete rola xwe rola xwe wekî milet yek got kevir hilda wextê bekû yanî rola bekû dibin got kevir hilda kewkî wî dikir isa dikete bin tasîra hingî xweş lîstiye hingî xweş lîstiye xwişka min digot û dibiland dilê wî gelek dişiya Eslî xan wê demê yanî asta xelkê ya rewşenbîrî jî li pêş bû ne wisa mesela xwendewarî berbelav bû her kes xwenda bû wê demê li gunda ciyekî ku şano lê hebe ciyekî ku sînema lê hebe diyar e xelk jî di aliyê fikrî de pêşketî bûn xwendewar bûn ne wisa derfet hebû her kes bixwîne. Belê eva siyaseta Sovyetê wisa bû gerekî yekî nexwendewar nemîne yanî xwendin mecbûrî bû. Berê ev Kurdê me eger bima ser Kurda Kurdê me wî zarê xwe ne neşandana mekteba. Lê mecbûrî digotin gerekê gişt bixwînin. Mesela nifşê te, dema te, jenerasyona te hemiyan xwendiye? Gişta. Hemiya. Yek tune bû wekî neçe mektebê. Yek neçe mektebê cezayên be mezin dixwarin û xwendin jî bê pere bû. Te diçûyî diketî mektebê xwendin gundê me de dersê zimanê kurdî jî hebûn yanî mekteb an bi ermenkî bû lê dersê kurdî jî em derbas dibûn. Dersê kurdî yan jî em bêjin dersê zimanê dayikê ji bo hemî miletan hebûn yan tenê ji bo kurda danîbûn? Na tenê ji bo kurda danîbûn û li wan gunda kî derê ku kurd dijîn yanî. Cê ku kurd lê bûn heqê wan hebû bi kurdî jî bixwînin. Di nav mektebê dewletê de ê hikûmet. Çend saet bû? Saetek du ne zêde. Rojane her roj. Rojane erê. Û eleger jî li Ermenistanê 21 gundê Kurda hene. Eleger jî yek ji wan 21 gunda ne. Lê muhimtirîn, girîngtirîn navenda ronakbîriyê, navenda rewşenbîriyê ya Kurdên Ermenistanê bûye. Kî hebûn ji Elegezê, hunermend û rewşenbîr, ronakbîrên naskirî ê ku navê wa derketine, kîja ji wan xelkê Elegezê ne? Mesela Şekroyê Xudo ku dîroknas e, ew ji gundê me bûye, Mîroyê Esed gundê me bûye, Kubara Xudo wek hunermend gundê me bûye, ez bi xwe wî ji wî gundî bûme. Ê na navê geleka gelî ez nikaribim bi bîr bînim lê ew Anwalt parêzer parêzer parêz parêzger ê mehemî û evana ez nikarim muhendês doktor profesor ji wî gundî derketine derketine ji wî gundî derketine doktor profesorî zarokên nexweşên zaroka, doktor profesorên ew ça dibêjin yê zara, yê zara gelek gelek rewşenbîrên me ji wira derketine û gişta jî dixwend. Ez vê jî bêjim hêvî dercan wekî Ermeniya ji wê çaxê. Alîkariya me dibû, me re şa dibûn. Wekî zarên me pêş dikevin, zarên me hîn dibin, dikevine xwendina bilind, unîversîtê, înstîtûta, fêr dibin. Kêfa wan dihat Kêfa wan dihat, kêfa wan dihat. Û belko ji Rûsyayê wê derê ew hatibû ser wan, gerekî bi taybetî dîqat bikin kêmnetewan pêş bixin. Mafê wan biparêzin. Erê, mafê wan biparêzin û heqê kesekî tune bi wê çaxê yek bêje tu Kurd î, tu Ermenî, tu Rûs î, tu nizam çi yî çi. Ew yekî wekî şikayet bikira cezayekî gelek mezin wê bixwara. Wan digot milet hemî bira ne. Milet hemû bira ne, Yekîtiya Sovyetê jî welatek e bo gişta. Û ji bo Kurdê me jî me nikaribû newêribû bigota welatê me Kurdistan e belku difikirîn wekî ji dervayî Yekîtiya Sovyetê Hûn cudaxwaziyê dikin yanî dema tu bêjî welatê min Kurdistan e wê demê tu weke cudaxwaz tê dîtin. Tu xwe bi neliyê Sovyetê nabînî. Nabînî. Loma jî Ev ev hilbet zehmetî dibû dihat dava pêşiya me û me çi ku jî dikir hebûn tişt ku me binî ve dizî ve dikir. Lê dayik û bavên we kal û pîrên we ji we re digotin demê hûn zarok meselen digotin em Kurd in, welatê me Kurdistan e, welatê me bûye çar parçe ev ev zanebûn didane we ev zanyarî. Bavê min erê bavê min digot min carekê wexta sa problema Kurd û Êzdî derxistin Ermeniya min ji bavê xwe ekstra pirsî bavo rast bêje em niha Êzdî ne Kurd in ez dixwazim ji te bibihim got na qîza min em Kurd in dînê me ye Êzdî. Dînê me ye. Lê bi daxewa wê derê hinekî tevlihevbûn çêbûn van axirê wexta yekî te Sovyetê xilas bû, xirav bû. Îşê Kurdên Sovyetê jî wê derê xirav bû. Em wê derê bextewar dijiyan wextê Sovyetê. Hûn bextewar bûn. Em bextewar bûn. Sîstem bi giştî çawa bû Eslîk Xan? Hûn razî bûn ji her tiştî di dema Yekîtiya Sovyetê de? Yanî meselen weke nimûne Yek ji sloganên Yekîtiya Sovyetê te got biratiya miletan bû. Wekhevî bû. Wekheviya jin û mêran, wekheviya her kesî di nava civakê de, di nava kurdan de jî, di nava civaka kurdan ya Ermenistanê de. Ew wekhevî hebû, hûn jin û mêr bi rastî weke hev bûn? Weke ez bijim weke hev bûn ew ê bibe derew. Te re rast bêjim. Belko mental çi jî çiqas jî bêjî çiqas jî pêş dikevin mentalîtê dimîne tu zanî. Ew xeysetê kurdewarî, ew xeysetê namûs û tehsîb û nizam û şeref û ev ev tişt cem kurda tu nikarî se zû zû hema hilkî. Çiqas jî Sovyet bêje, komûnîst bêjin, qanûnên me yê malbatî hebûn. Ê civakî hebûn yanî ê kurdî, kurdewarî. Kurdewarî hebûn. Baş bûn yan xirab bûn ev tiştekî din e. Lê me Serdest bûn ne? Ew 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 yasayên civakê, adet serdest bûn di nava malbata de. Bêguman, bêguman serdest bûn. Di aliyê baweriyan de jî te behs kir, meselen hûn di aliyê baweriyê de êzdî ne, ne misilman in. Tu asteng li pêşiya we hebûn, kesî îşê xwe ji we tanî bibêje çima hûn êzdî ne, çima dînê we cuda ye, ew cudaxwazî di wî warî de dihate kirin? Na wele. Tune bû tiştê wisa. Em êzdî bûn, diya min mesela vêsê zû sivê zû radibû, bavê min jî sa radibûn destê xwe ber bi ber bi royê dibirin, dua dikirin, Xwedê tu bide heftê du mileta paşê bide Paşê bide me û bavê min jî wî cûrayî paşê destê xwe rê xwe re dibirin û diketine malê. Yanî kesekî me re nedigot hûn çira êzdîtiyê diparêzin, hûn bibin xirîstiyan yan bibin misilman tiştê wisa tune bûna. Gund bi qasî ku em di pirtûka de dixwînin ne edebiyata Rûs Rûsyayê de nivîskarên wayî nav û deng wê demê hemî dever bi rêkxistin bû. Gund, bajar, gênc, pîr, zaro, rêkxistinê wan çawa bûn? Mesela gundek çawa dihate birêvebirin? Gund jî serokê wê hebû ez bêjim ça dibêjin muxtar dibêjin. Wek muxtar datanîn ne wisa? Erê datanîn. Wê çaxê kolxoz û sovxoz gelek pêş Kolxoz hebûn rast e erê. Û jin û mêr gundî gişta gerekê xwe tê de bidîta. Kolxoz weke yekîtiyê bû em bêjin yekîtiya Jinan, yekîtiya gêncan yan kolxoz çawa bû? Kolxoz zanî çi ye? Ez bêjim kolektîf. Kolektîveke tu dixebitî, keda te dikeve nava keda kolektîvê giştî, paşê beleyî ser gişta dibe. Yanî meselen em bêjin ê we sed serî pezê we heye, malbatek 20 serî pezê wan heye. Dahata wan qezenc weke hev li ser we parve dikirin? Belê. Wisa bû. Wextê Sovyetê wî wî cureyê bû. Sovyet wisa dest pê kir. Sovyetê wisa dest pê kir. Ev jî şaşîke gelek mezin bû helbet. Û gelek nerazîbûn çêdibûn. Keda xelkê dihate xwarin bi wê rengî. Lê ya girîng jî ew bû hîvîdar zanî ew ên ku feqîr bûn jî digotin ez naxwazim malê xelkê naxwazim. Bira hindik be bira ya min be. Tenê nekin wisa yanî kolektîf em Her kes ne weke hev bin meselen. Ê dewlemend bira dewlemend be, ê feqîr bira feqîr be bes milkê wî be. Milkiyeta taybet tune bû yanî. Xwediyê wan erdan wan pezan ne hûn bi xwe bûn. Erê em na didane me, me wan dida we. Wan dida me. Dê bavê min mesela ge ce ye genîm genim e gunda ce genim gelek diçandin xênî xêncî heywana Ge, ce û genim gelek diçandin û ji wan keda kedê seva seva dewletê jî ew dikirin. Wê derê qanûna wan wisa bû giş dixebtin wekî Yekîtiya Sovyetê pêş keve, komûnîzm pêş keve, milet baş bijî, gerekî kes mal de rûnenê, gerekî giş zarok herine dersê, gerekî mêr bixebtin, jin bixebtin. Xwişka min gilî dikir digot Gundekî de jinek nikaribî here çêlek çêlek doş bî here xebatê wî çaxê muxtarê gund kalkê Têmûrê Xelîl bîye. Belê. Navî navî Reşîd bîye. Ew bi hespê gunda de digeriya. Diçe dinêre wekî ev jin nehatiye xebatê. Zanî Gişta xwe dabû Yekîtiya Sovyetê, dixwastin ese xizmeta Sovyetê ketibû serê wan. Ew jinê nediçûn yan mêrê nediçûne xebatê ceze dikirin? Binêre eva çûbû nêrê jinik rûniştiye tendûr vêxistiye dixwaze nan bipêje ber ku nanê hevîrê wan tirş bûye, nan mal de tune û hîvî kiriye Birê min wê çi be bê lez mal de bimînim îro yan jî hinek dereng herim. Na tiştê wisa tune çûbû setlek tijî av kiribû xirr ser tendûrê de kiribû agir vêsandibû gotibû dereve na here xebatê. Here xebatê. Wê biçûwa çi bikira? Xebata wê çi bû? Çêlek doş bû. Ha gerek bû biçûwa li gel hemû çêlek doşan ew jî mecbûr e biçe. Rojê çend saeta ew xebata mecbûrî hebû? Ew nizanim heta nî tewa Heta xilas dibû. Erê ez vêya nikarim rast bêjim lê heta tewa dibû. Gijî diçûne Divê hemû bi hev re wî karî bikin. Eger diçûne termixê giha tov dikirin, lod lod dadanîn, jinê me gelek xebatkar bûn û îdeolojiya wan ew bû gerekê bixebitî wekî Yekîtiya Sovyetê dewlemend be. Ser piya bimîne. Û dêvîsa wan bû serkevin, pêşkevin û ji Amerîkayê jî derbastir bin. Eva lozunga wan bû. Rikeberî dikirin bi Amerîkayê re. Dikirin. Em gerekê welatê xwe pêşxin wisa wekî ji Amerîkayê jî derbas bike. Belê. Ay vî cureyê gişt ketibûne bin tasîra wê siyasetê û gişta xwe dabû wî xebatê. Eslîk Xan gelekî balkêş e bi rastî ew jiyana wê serdemê ji ber ku me tenê di pirtûka de xwendiye me nedîtiye ez bawer dikim guhdarên me jî piraniya wan jiyana wê sîstema Sovyeta berê di bin hukmê komînîzmê de ji pirtûkan xwendine lê yekser nedîtine, nebihîstine. Ji bo wê ez ez bi hûrgilî dixwazim em pê de biçin, hûr hûr pê de biçin, hêdî hêdî pê de biçin, ji bo em hemî ji guhdarên xwe re jî eşkere bikin. Lê em gihîştin dawiya vê podcastê, di xelekên dinê de em ê berdewam bikin. Ez gelekî erê wellahî erê wellahî em ê bêjin, em ê hîna berdewam bikin lê ev xeleka me Dawî lê hat ez gelekî spasiya te dikim sohbeteke gelekî xweş bû. Eger mikaribû. Ez ê dîsa weke Kurdên Sovyeta berê bibêjim radyogudarên ezîz, radyogudarên hêja yên Rûdawê em gihîştin dawiya vê xeleka podcasta Welatê me Kurdistan e. Heta xelekeke din her şad û bextewer bin.